Birez Şervan Derwêş berdevkê Meclisa Leşkerî ya Minbicê li ser rizgarkirina Minbicê salek derbas bû. Ji sala borî heta niha çi guhertin li bajarê Minbicê û derdora Minbicê çêbûye? Jiyan niha li piştî DAIŞ'ê çawa ye li Minbicê? Bi rastî bi vê munasebetê em ji xwe dixwazin him gelê Minbicê, him gelê Bakurê Sûriyê, him gelê Sûriyê hemî pîroz bikin salvegera rizgarkirina Minbicê. Helbete ê ku hêzên ku hêjayê pîrozbahiyê ne, hêzên hevpeymana navnetewî yê ku bi me re bûne alîkar, hêzên Sûriya Demokratîk Qesed, navê de YPG, YPJ û hemû hêzên ku bi me re bûne alîkar cihê rêzgirtinê ye. Em dixwazin vê serkeftin, vê salvegerê li wan pîroz bikin. Bi rastî Minbic bajarekî wiha bû ku sê sala di bin dagirkeriya DAIŞ'ê de mabû. Di vê sê sala de pir tişt li ser xelkê Minbicê de hatibû. Kuştin bûbû tiştekî rojane, îşkence, veşartin tiştê wisa bûne tiştên rojane. Piştî salekê ji rizgarkirinê eger em paş xwe binêrin em dikarin bi kêfxweşiyeke mezin, bi serbilindiyeke em bêjin me tiştek ji vî miletî re pêşkeş xistî kiriye. Li vê Minbicê jiyanek êdî ji nû de vegeriyê, renge reng, cû ve cû hemû pêk hatîn bajarê Minbicê, erebê wê, bi kurdê wê, bi çerkezê wê, Belkî we dihût wana jî dihût bi pîrozbahî de tevlî pîrozbahî wan û bi rengê xwe bi çerkezbûna xwe tevlî bûn. Turkmen, çerkez, ermen her kes bi rengê xwe êdî xwe jiyan dike. Em wek meclisa leşgerî me xwe di vê salê de me karibû xwe bi rêxistin bikira, me hêjmara xwe zêdetir bikira. Bi belkî bi hezaran ê ku perwerde bûnî. Him destekdayîna hêzên Sûriyê Demokratîk, him destekdayîna hêzên Hevpeymana Navnetewî, em gihîştine astekê êdî me xwe bi alî rêxistinkirinê re da. Di roja ku me Minbic rizgar kirî me rêveberiya wê sivîl ê medenî me teslîmî rêveberiya medenî kiribû. Ewana jî kanibû xwe êdî xwe bi rêxistin bikin, xwe pêş ve bibin. Bajar êdî gihîşte astekê rêveberiya wê rêveberiya sivîl a demokratîk tê de hate avakirin. Meclisa wê ya zagonsaz çêbû. Hem jî meclisa wê ya rêveber jî çêbû. Êdî di him di jiyana milet de him ji asta pêşketinê ku çêbûnê, rêxistinê jî pêkhatên yanî tiştên pîdeviyên jiyanê ji bo milet yek, him jî ji alî ewlekarî de em dikarin bêjin salek ser Mimcê re derbas bû hîn ti bûyerên ewlekarî di Mimcê de derneketine. Ev diyar dike girêdana rêveberiya Mimcê û meclisa wê ya leşgerî û miletê wê çiqasî bi ji hevdir razî ye û çiqasa bi hevdir re kanibûne ewqasî pêşketin bajarê me de çêbikirina. Tevî hewldanên reşkirinê yê ku li hinek ciha de hinek terefa de dihatin, bajarê Minbicê vekirî bû ji bo rojnamevana, ji bo saziyên navnetewî, ji bo her kesî were rewşa Minbicê ji nêz ve bişopîne. Ez dibêjim jî asta tevlîbûna gel ji pîrozbahiyên va dawî ku çêbûn û çekvanê we jî ji xwe li wê derê bû, Wekî we coşa milet, kêfxweşiya milet bi vê salvegerê çiqasî we ber çav bû? Baş e, baş e keke Şerwer. Hinek xem û rexne hebûn hem ji aliyê Kurda hem jî ji kesên ne Kurd ve ku çima hêzên Kurda diçin Minbicê, diçin ciyên din belku ew neyartiya hember Kurda xurttir bikin. Lê li gotina te mirov fehm dike ku pêkhatiyên Minbicê hemî xwe hembez dikin. Ev tişt nîşana çi dide? Mana ve çi ye? Eger ku salekê de di rewşeke wiha şer de 20 kîlometre ji alî me de rejîm heye, 20 kîlometre ji alî me bakur de hê Artêşa Azad û çeteyên Dir El Furat û Tirkiyê hene. Ev her du teref jî dimîne. Ji xwe DAIŞ'ê jî nêz e. Yanî di salekê de li hember va sê terefên ku dixwazin ewlekariya Minbicê xerab bikin, bûyereke ewlekarî çênebûye, teqînek çênebûye, tiştekî din wisa çênebûye. Ev delîlê ku pêkhateyên Minbicê ji vê rêveberê ji êdî ji xwe razî ne bi xwe xwe bi rêve dibin, bi xwe umrê xwe êşê xwe dimeşînin. Niha di hewldanên gotinên cûr be cûr wisa derkevin. Hewldanên reşkirinê hene. Enî min bêje ya hatin hinek aliya de hatî dagirkirine ez bêjim rêveberiya wê belî ye. Pêkhateyên wê belî ye. Li gor wê pêkhateyên ku çêbûyî tevî eşîrên wê û jinên wê û ermenên wê û çerkezê wê hemûşka bi hevdir re li hevdu kiriye rêveberiyeke xwe çêkirine. Ji aliyê eskerî de çixwe em îş umûrî medeniyet tedexul nakin yani em çixwe parastina Minbicê me girtiye ser xwe. Rêvebirina Minbicê miletê Minbicê xwe xwe birêve dibe. Erê baş e. Ez dibêjim ev peyamên Erê Minbic Minbic Peyamên ku va dawî derketinî. Peyamên ku va dawî derketinî ev çend çend rojên dawî pîrozbahiyên serkeftina Minbicê Pênc şeş pîrozbahiyên mezin wisa li xeta û li gunda çêbûn. Tevlîbûna milet, coşa milet, kêfxweşiya ku milet derketî li ber çavan e her kes bira were bibînê. Hêzên koalîsyona ji vê yekê dibînin bawer im û her wiha hem ji aliyê grûbên ku Tirkiye piştgirî dike û hem ji carna aliyê rejîme ve carna êrîş çêdibin li gor daxuyaniyên we. Niha ji roja ku me bi ji hatiye rizgarkirin heta niha em li rojane rastî him êrişa him gefxwarinê him çi ji alî Tirkiyê ve him ji alî rejîmê ve wisa hewldanên ku gotinên xerab nav miletan re şandin. Di roja ku me Minbic rizgar kiriye, hinek kesa digot çixa em ê werin Minbicê bistînin, ê wek Dir El Furat û alî Tirkiyê de, çixa heta niha rojeke xwe dixwin, rojane siza dişidin. Hem jî hinek kesî din ê terefî ê alîgirên rejîmê wisa propaganda dikine ku vê meclisa leşkerî çixa Minbicê dest bigire dest û teslîmî rejîmê bike. Ev gotin jî derketine holê. Lê em rastî bêjin piştî salekê ji rizgarkirina Minbicê, rewşa Minbicê berçav e, vaya Meclisa Leşkerî ya Minbicê li ser piyan e û li nigê xwe ye. Berde parastina Minbicê tenê aniha hêz beşekî mezin ji hêza leşkerî ya Minbicê di hundir bajarê Reqê de di nav şer de ye. Yanî taxên hundirî yê Reqê de niha Meclisa Leşkerî ya Minbicê di wê derê serkêşî şer re dike û şer pêş dixe. Baş e, çi deng û bas ji wan distînin? Hêzên we li Reqayê pêşdeçûna wan çawa ye? Hûn çi agahî ji wan distînin? Niha ji alî milê çiqas destpêka me di hemlê de em hemla Reqê de ji milê Tebqayê de ji başûrê avê de me em hetanî milê Ekêrşî gihîştine wê derê. Me karibû dor Reqê temamî tê xista çemberê ji alî rojavayî avê de yani ji başûrê avê başûrê Reqê de. Piştî ku me ew xet saxlem kir me karibû temamî DAIŞ'ê tê xista çemberê. Êdî me hêzê xwe ji we xetên gunda dikaş kir em ketin nava bajêr. Em dikarin bêjin pêşketinê ku niha li alî Rojavayê Reqayê de em ji derê hêzê me gihîştine êdî em nêzî navendên bajêr bûne. Ew taxên Nezlet Şihade, taxa Der'iyê heye, ew yê alî Keracat hene. Êdî me li wê derê de ji xwe hêzên me û hêzên alî di Tirherd û Baskê ku milê Reqayê gihîştinî hev bi hêzê me li wê derê ne. Em dikarin bêjin bi kêfxweşiyeke mezin û bi serbilindiyekê ewqas bajarên ku bi Minbicê re bûne alîkar, ji Kobanê, Cizîr, her der bo Minbicê xwîn rijandin, ev serkeftina qezenc bû. Wek erka me Minbicê jî çi bajarê ku bixwaze ji DAIŞ'ê rizgar bibe, em ê kêleka we bajarana bisekine ji ber we bajaran re wek çawa li xwîna miletê Sûriyê, pêkhatiyên miletê Bakurê Sûriyê hemû li vê derê li Minbicê bûne yek, vê li Reqê de jî bibine yek û li derê dîtir jî bibine yek. Min yek rola koalîsyon jî pirs kiribû. Navendeke wan li Minbicê heye, hevkariyeke ve xurt heye. Hinek dixwazim tu rola wan ji me re, ji temaşevanê me re bêjî. Asta me ye hevkarî û tekliyê rojane heye, girêdana me bi hevdu re heye. Hinek dewrî wan li der der sînorê milê bakur yanî xeta me û neqeba me û Dir'el Furat û alî xeta Sacirê dewriyê wan hene. Çiqa baregehê Hevpeymana Navnetewî di Minbicê de jî hene. Em di rojane di hevdire tekliya de ne û rojane hevdîtinê me jî çêdibin. Him ji alî destekdayîna madî û him ji alî çek him di alî manewî de destekdayîneke wisa jî heye. Kampên me yên perwerdê, şervanên me ku nû tevlî dibin perwerdekirina wan de jî Hevpeymana Navnetewî rolek xwe dilîze. Him çekkirina wan him jî perwerdekirina wan e leşgerî. Di vê astê de em dikarin bêjin di Minbicê de ji roja ku Minbic dest me de biryar kir ku em Minbicê rizgar bikin ew tekliyên ku bi hevpeymana navnetewî re çêbûyî em êdî niha li Minbicê gihîştine asteke bilind û rojane tekliya me hene vê alî de ti pirsgirêk heta me derneketine û vî rengî tekliyê me di asta bilind de dimeşin. Baş e, statuyê Minbic ve çawa be? Berê çend roje ragihandinên nû hebûn ku hin deverên nû Wekî kanton hatin ragihandin, hinek din wekî herem di sîstema Bakurê Sûriyê de, Federasyona Bakurê Sûriyê de gelo rewşa Minbic ve çawa be? Niha bi rastî ev greva siyasetmedaran e, greva Meclisa Zagonzaz ya Minbicê ye. Lê ez vê barê de me ev biryar gereke ji miletê Minbicê derdikeve, gereke Meclisa Zagonsazê ya Minbicê vê biryara tevlî ev tevlî bibe, sîstema xwe bi rêveberî çawa bibe, em ê jî rêz û hermetê ji biryara miletê Minbicê re bidin. Ev meclis vê vê tartişme bike, vê nîqaşê bike, ez dibêjim biryar ya vê ya miletê Minbicê be. Heta niha rewşeke Minbicê taybet heye, em dizanin hinek rewşa wê siyasî heye. Bes me berê jî gotibû, berî ku em Minbicê dest hemla Minbicê jî bikin, me gotibû em wek Meclisa Leşkerî em ê Minbicê rêzgar bikin. Ema vê Minbic çawa birêve were birêvebirin, sîstema wê rêveberî çawa bibe, tevlî federaliyê bibe an nebe ew biryara pêkhatiyên Minbicê ye. Em jî li benda wê biryarê ne ku ew nîqaş çêbibin, eger ku biryara miletê Minbicê çi be em ê wê rêzgirtinê jî re nîşan bidin. Baş e, pirsa min dawî jî ev e. Me got salek derbas bû ser rizgarkirina Minbicê û şerên pir pir dijwar çêbûn, gelek şervanên we canê xwe feda kirin. Mirov li aliyê cîhanê binere, aliyê gerdûnî binere. Rizgarkirina Minbicê çi bandor li ser ewlekariya cîhanê kiriye? Em zanin hîn peqînên êrîşên mezin li Ewropa li Minbicê hatibû plankirin. Yanî mirov li bi çerçeveyekê berfirehî cîhanî binere. Rizgarkirina Minbic bandorek çi rol lîstiye heta niha? Minbicê û Londona biçûk dihate binavkirin, ji ber ku çeteyên biyanî yê ku ji derve de dihatin, dihatin li Minbicê cih dibûn. Bilgê ku dest me de jî hene ew hemû êrişên ku ji bo dervayê dihat li Minbicê dihatine pîlankirin. Jixwe çi çete ew terorîstên DAIŞ'ê ê ku kivê ji biçe dervayê biçe Ewropa an derbasî Ewropa bibe ji Minbicê re derbas dibû. Ê ku ji Ewropa jî dihat dihatin li Minbicê. Lewma Minbicê wek Londona biçûk dihate binavkirin. Ji bo aştiya cîhanî, ji bo qutkirina terorê ji cîhanê Minbicê roglek xwe yê piringir hebû. Ji alî çalakiyê de yan ji alî emelî de Onama Mimicê belkî ji reqê diha meztir bê. Di girtina Mimicê de çixa me DAIŞ ji dinyayê qut kir. Ev rastiyek li ber çavan her kes zanibe. Ji vî alî de jî em me berê jî gotibû. Şerê me rast e ji bo miletê me ye. Em ji ber miletê xwe ve şer dikin. DAIŞ teroreke wê û zilmeke wê ser miletê me heye. Ema ji eynî wî zemanî de em ji bo dinyayê hemû, ji bo mirovahî temî hemû şer dikin. Em wê bi wî çavî li xwe dinêrin. Eger ku nava şerê me yî li hember DAIŞ'ê ba, eger ku me DAIŞ neşkênandiba, Ev teror, ev îrhab vê li cîhanê hemû bela biba. Em di wê bawerî de ne ku me xizmetek ji bo mirovahî kiriye. Tevî ku me ji bo miletê xwe jî dikin, ema di eynî zeman de me ji bo mirovahî jî dikin. Lê mixabin çi devera ku ji DAIŞ'ê bihata rizgarkirin tenê ne rizgarkirina alî çekdarî yanî tenê DAIŞ te ji wir derxistî tenê têrê nake. Tiştên ku DAIŞ'ê di nav vê miletî de çandî an tiştê ku şina xwe hiştî em gerek li hember wî tiştî jî şerekî bikin. Di vî alî de ji bo min jê taybet bêjim. Him cîhan, him dinya, him saziyên mirovahî û saziyên ku wisa alîkarî bidin, heta me ew yardimiya dihate xwestin ê ku em li hêvî bûn ji bo Mimcê nehate piştgirîkirin. Ev tiştê ku me li Mimcê kirî, ev xebata ku li Mimcê çêbûyî, ev pêşketinên ku li Mimcê çêbûyî me gişkî bi îmkanê xwe yê zatî çêkiriye, yanî me ji ber xwe çêkiriye. Jixwe ji aliyên hatin Kobanê, Cizîrê hinek yardimî, hinek alîkarî hebûn di esna hemleyê de piştgiriya miletê me kirin. Ema pêşketinên ku we dawî çêbûnî an ev meclisên ku çêbûnî, ev xizmetên ku em ji bo milet bi îmkanê me zatî ne, em hêvî bûn ku cîhan ciha wisa bîtir ji bona ku em karibin ne tenê terorê bişkînin, şopa wan ji erdê gerek em nehêlin. Ew tiştên ku dihiştî ev teror çêbibe wan pêş bikeve, Em gerek e wext tiştana jî ew tiştî bêne dermankirin. Di vê qonê de alîkarî ya ku dihate xwestin me re nebû. Em hêvîdar in li derê deverên dîtir aniha şer reqê pêş dikeve li wê derê ji min bije bîtir îmkanê hebin yanî werine dayîn. Me kanibû xwesternekê xwe bisekinada, me karibû xizmetek ji bo miletê xwe bikira. Zehmetê ku me kişandinê em hêvîdar in li derê dînê miletê dînê nekişînin ji bona ku em karibin zûtir û bi leztir him ji DAIŞ'ê xelas bibin him ji tiştên wê xelas bibin. Baş e, baş e birêz Şervan Derwêş, berdevke Meclisa Leşkerî ya Minbicê. Gelek spas ku te bersiva Kurdvîzyon û Dengê Amerîka da, pir spas. Silav û rêz bo we û temaşevanên we.